Di destê hinekan da darbûqa, di hinekan da dev û di hinekan de kahon. Ev dengên ji amûrên muzîkê yên perkûsyonê derdikevin, ji destê komeke ku bi temamî ji jinan têk de. Dîlan Yeşil Yaprak ji bajarê Mêrdînê ye ku ji zaroktiya xwe ve bi muzîkê re eleqedar e û li Misirê fêrî perwerdehiya darbûqeyê bûye, dema pandemiyê ji bo şikandina tesîra korona ya li ser derûniya jinan, bi taybetî jî jinên rastî tundiyê tên hevgirtina wan jinan nîşan bide, li Stenbolê atölyeyek ava dike û bi rêya muzîkê hunera jinan jî nîşan dide. Di dema pandemiyê de mixabin li malê gelek jin mir hat kuştin, piranî jî ji aliyê mêrên xwe, bavên xwe, destgirtiyên xwe, birayên xwe o vê meselê min pir aciz dikir di wê demê de min xwest bi şikilkî ez bikevim nav wan hindiran û nêzî ev jinan bibim. Cihêk ava bikim ku jin dikarin li vir behnek bidin. Müzîkjena Kurd li gel jinan bi mebesta karên serkeftî bike, armanca xwe wiha bilêv dike. Niha armanca min ev e ku ez dixwazim komek tenê ji aliyê jinan hatiye avakirin. Bi vê komê li hemû dinyayê bigerim û bi navê wek jinên Kurdistanê, perküsyonistên Kurdistanê, festival bigerim û bi vî şiklî bi ser bikevim. Di nav wan kesên beşdarî atölyeya muzîkê dibin, xandekar jî heye, kebaniya malê jî. Kadınlar istedikten sonra kendilerine Piştî ku jin xwest û hewl da tiştek tune ku nikarin bikin. Ez bi xwe hem dixebitim, hem karî mala xwe jî dikim û xwetiya zarokê xwe yê 21 salî dikim. Li vir em gelek jin di ser muzîkê re xwe digihînin hev û me peywendiyeke baş a dostane danî. onarıcı taraf bulduklarında zaten Hayata xwe, jîna xwe em tevlêv dikim, hevdûra daxivin û parve dikim hevdûra. Her tiştek xwe hevdûra parve dikim. Pêşiya tevekî jî em müzîkê ra wextê xwe derbas dikin. Em tev jî ji müzîkê pir hez dikim. Müzîkjen Dîlan dibêje ji zêdeyê pêsed jin daxwaza hînbûna amûrên perkûsyonê kiriye, lêbelê ji ber pirsgirêka peydakirina cî û hin bêderfetiyan, ancak bestî kesan re atölyeya muzîkê ava kiriye. Ercan Dal, Kurdistan 24, Stenbol.